Lêxe reşê min o lêxe ha. Lêxe reşo. Dê mamo, dê mamo. Wala bêja. Êvara te bi xêr xweş bî birayê bêja. Of of of. Êvara te de bixêr. Dema we baş, Xwedê û Tawusî Melek we neke terê şaş. Dem baş. We te de bixêr hatin ser çavê me hatin. Xêrê Xwedê û Tawusî Melek hatin. Evînî zor e wek egrê sor e Bêş û elem e ew bê sînor e Evînî zor e wek egrê sor e Bêş û elem e ew bê sînor e Wek zexê mirî bê hêş û serî Wek zexê mirî bê hêş û serî Ji xwe re dikê girî bakê Rebbê jora Ji xwe re dikê girî bakê Rebbê jora. Ê ku nedîtî xwezî nebînê, heger hat û dî wê ezab bikişînê. Ê ku nedîtî xwezî nebînê, heger hat û dî wê ezab bikişînê. Ew ê Ezraîl bi çava bibînê, ew ê Melkemot bi çava bibînê. Ê wek dîn û hara, wek ker û kora, wek dîn û hara, wek ker û kora. Alin alin bavê keleş were bavê keleş. Ax û of û nalîn di nalê û di helê û dil dibe birîn xwîna wan dikelê. Ax û of û nalîn di nalê û di. dihelê û dil dibe birîn xwîna wan dikelê û rondik dibarîn bi xwe re ştexilê û rondik dibarîn bi xwe re ştexilê û dawî evînê tirba sar û gor e. Dawî evînê tirba sar û gor e. Evînî zor e wek agirê sor e. Evînî zor e wek agirê sor e. Gotinê birakê we Qehreman Êzîdî û awazê mamosta Hadî Şingalî. Her bijî, her bijî. Me got min îşev hebikî ji xwe re bi muzîkê bi xwe re bin û bi piştevanîya, bi henekê, bi heneka bi danûstandinê birayê me reqema telefonê li ser a û ê got mêr bê ber telefonê bidê. Û ê got mêr bê ber serê xwe bike serê me. Çavê we maç kim. Birayê min, şev ne halo, şev ne halo, ne tu mudayî em serê hevdu bişkên û serê hevdu bêşînin. Birakê me Hadî Şingalî, Şingalî ya. Bingehê Zîdxanê me. Berê a, lê ê cîrê niha, cîrê niha na bira na. Heta roja Baş em em ê serê hevdu bişkênin vê derê. Heta roja Ez Kuro! Êvar baş. Serçavê maloser. Ha ha bi xêrê Xwedê. Tu çawa dî ruho? Wey wey tu sax bê Rebî çavê te maç kim navê te bi xêr? Bi min nas kê birayê min ê Qerebo? Na bi Xwedê min tu nas nekirî birayê min. Wey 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 kekê kekê helik helik. Oo helik ka ez wechê te bibînim ka ez dev romana te şewq û şemala te bibînim bê ma çawa bî. Birayê helik ewa te çû. Bisekine deqakê birakê min kere deqakê. Êvar baş birakê min. Êvar baş kak Qehreman êvara bê wan te. Bi xêrê Xwedê ser çavê min. Kerem ke birayê min kî ye me ra? Wala birayê te ya wişik êzdiyeke got di telefon pa te got te got ka kî delame bila telefonê te mudat bike. Rast a. Erê wala wala min dît zewqê wey xweş e wala min min diya silavekê li te û mêvanê te bikim û mala xwe. Wey ser çavê min, ser serê min bi xêrê Xwedê ya ehlen we sehlen silavê min jî li we hene. Bi xêrê Xwedê. Her xweşî înşallah rêz û silav careke dî tê ku tu xweşiya da bin. Tu sax bê ser çavê min ruhê min oxir bê. Birayê Elîk. Tamam çê. Birayê Elîk. Kamî re çê nabe birayê Elîk. Ya birayê Elîk e. Kiya? Alo, êvar baş. Ser çava silavê jî hene ser çava. Alo. Cîhad û silav dikir. Merhaba. Belê, alo sala. Qahreman Bisilmanî mana? Ê? Bisilmanî tu mana? Ma te çi ji min ez misilman im ez çi me de her biqel'ê wel gewad ya qondera. Misilmanî yo. Kay jê jî tazî bavêşim. Ev jî sine ew ê cû sekne jî go ew biqel'e lo tu jî nedî. Ez ê niha te bavêjim, ez ê te bişînim mala xaltîka tayê ji min sekine law. Layê min bisene. Ka ez yaw elik bi kamera lê de elik mixê me bêye. Ana. Ew jî çû. لعبة لعبة وجه القبيح. Ê wekî di ka raj tembûrê raj tembûrê rajê lo rajê ka bela xwe ji rika rajê. Em çi bêjin ji we re? Ji wî were ez ê saetkê rabim pê re bikevim munaqeşê û dûtirêj bikim û û pê de nizanim çilo bikişînim. Rojî li ser çava rihê bû. Bona xatirê mamoste Seîd Yusuf rehma Xwedê lê bê. Li min ba kiriye li min fitilî li ber bê ket misk û gulî. Li min ba kiriye li min fitilî li ber bê ket kezî gulî. Min xwestiya dil jê re bêjim û zimanê min hev herbilî. Min xwestiya dil jê re bêjim û zimanê min hev herbilî. Hola hola hola. Hola. Hol hola tawsî meleka. Çavê we maç kim. Ser de bixêr hatin. Ev dil da girtî gotina Dil me gewrê hejmitina Ev dil da girtî gotina û dil me gewrê hejmitina û derdê min gelek mezin a Evîna wê dabîninî û derdê min gelek mezin a Evîna wê dabîninî. Çawaya dil jê re bêjim Bi evîna wê ez gêjim Çawaya dil jê re bêjim Bi evîna wê ez gêjim Ji bo wê hêstira dirêjim Carek min re naşexilî Ji bo wê hêstira dirêjim Carek min re naşexilî. Em ê bêjin, em ê bêjin, em ê hemû çikan bêjin. Bêhna xwe xwe ra bikin, em îşê muzîkê xwe ra ne. Çikim ji vê keça ciwan, dil birînim nakî derman. Çikim ji vê qîza ciwan û dil birînim nakî derman. Evîna wê derdê giran. Wê daniye li ser vî milî Evîna wê barê giran Wê daniye li ser vî milî. Wek berê pişt re muzîka belê belê tê de yan kuşa erê piştî wê wek cana wek cara. Xwezî carek gota bila we şakiribana ev dila Xwezî carek gota bila we şakiribana ev dila Bejin weka şaxa gula di biharê de xemilî Bejin weka şaxa gula û di biharê de xemilî û di biharê de xemilî. Bona xatirê Hozan Dawid bû. Ev jî ya mamosta Ekrem Reşo. Dizî ve û piştxanî ve û tava heyva netirsa, were nav bexçê evînê li Kopenhagê nû Qudsa. Dizî ve û piştxanî ve û tava heyva netirsa, were nav bexçê evînê li Kopenhagê nû Qudsa. Kesê ku di ku de çûyî bê van pirsa nepirse. Kesê ku di ji ku ve hatî bê van pirsa nepirse. Dizî ve û piştxanî ve û tava heyva netirse. Hêdî hêdî dîwar dîwar ber sihêra weka mar xwe bigihîna wî lawikê dilşikestî evîndar. Hêdî hêdî dîwar dîwar ber sihêra weka mar xwe bigihîna qehremanê dilşikestî evîndar. Soz û wadê me heft roj bûn va sê roj çûn mane çar. Soz û wadê me heft roj bûn va sê roj çûn mane çar. Dizî ve û piştxanî ve û tava heyva netirse. Eva xwediyê risqê. Birakê ez. Hola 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 hola. Parva bikin parva bikin em îşev ji xwe re govendê bigirin. Canê we ser de maç kirin. Em nikarin hev bisekinin ne li xanî ne li zikakê. Her hinek wê me bibînê wê ji hineka xuyakê. Em nikarin hev bisekinin ne li xanî û ne li zikakê. Her hinek wê me bibînê wê ji hineka xuyakê. Çêtir nîne şevek tarî me her duka windakê. Çêtir nîne şevek tarî me her duka windakê. Bibin ser û dilê xwe û ewrê tarî me dakê. Bibin ser û dilê xwe û perdê tarî me dakê. Hez bikin, hez bikin, dawiya wê çawa bê? Ji îro pê ve ez dizanim xweşmaliya ve dizim. Herim nav bexçê evînê û va nêrgiza bimêşim. Ji îro pê ve ez dizanim xweşmaliya ve dizim. Herim nav bexçê evînê û va nêrgiza bimêşim. Ji sosin û ji meybûna zar û zengekî çêkim. Sosin û ji meybûna zar û zengekî çêkim. Diyarî kim ji yarê xwe re wê rojê jê re birêkim. Diyarî kim ji dostê xwe re wê rojê jê re birêkim. Dizî ve û piştxanî ve û tava heyva netirsa. Were na bexçê evînên kopê nehekin û qudsa. Birakê Hadî Şingalî bi ristê xwe re ya. Silav û rêz. Kuro bi şeref û namûsa çi qasî ku ez û Şingalî ji hevde az bin ku çav bîkim nizanim ez hemû tiştî ji bîr kim. Hengî li ber dilê min şêrîn e. Sax sax. Bira jî. Zanê Şingaliya çi qas serê me şandiye van roja? Şingaliya gelek pişta te jî girtiye. Ê walla dem Allah û man Allah yanê dem ji wî Allahî berdin bidin û tawusî melek ya Me dem ji me dem ji Allah berda bin pê Xwedê û tawusî melek. Ha wilo ha. Strana Xedarê xwazin rajê bira. Weyla bêrabê. Xedarê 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 em ê Xedarê ji we ji gotin û awazê qehreman Êzîdî. Bi hev re taliya wê hemû çik bêjin Xedarê bi hev re. Baş e. Of of serserê min telal nav. Weyla Xedarê Weyn weke marê Weyla Xedarê Eyn weke marê Bi deve malê û ji dil neyarê Bi deve malê û ji dil neyarê Weyla Xedarê. Ax ax of. Hara Xedarê hara. Ji me re navê Xedarê. Son dixwar bi încîla. Meshef û berata bi ocaxa pîra Soz dida bi telaqa Son dixwar bi încîla Meshef û berata bi ocaxa pîra Soz dida bi telaqa Û hezkirina bi hîla Lê da min li civata Weyla xayînê bê soz û qerarê Weyla xayînê bê soz û qerarê Weyla xedarê Erê weyla xedarê Ah Oh. Namîne ji te re dûrî min here û dinya dolaba zîvira û digere. Ev namîne şera dûrî min hera û dinya dolaba zîvira û digera Yezdanê jorî berê xwe biguhere ji te bêbextê û agirê harê ji te bêbextê û agirê harê weyla xedarê. Çixarekê ji qehrê xedarê rabim. Çavê we tev de baş kim birano. Ez ê niha mala wê xera bikim. Ser ruhê wê da. Weyla xayînê tê xêrê nebînê Tawsî melekil texê û heyfê ji te hilînê Weyla xayînê tê xêrê nebînê û beratil texin û heyfê ji te hilînê û te ji çava korkê tê nema bibînê Weyla derwînê zalimê û dijwarê Weyla derwînê zalimê û dijwarê Weyla xedarê û eyn weke marê û bide ve hevalê hola û ji dil neyarê Hola û hola û hola hol hola tawsî meleke çiqa li ma bikin zor e li ma bikin çerx û feleke Hola û hola û hola hol hola tawsî meleke çiqa li ma bikin zor e li ma bikin çerx û feleke Mê bakin mêzîdîna û rojperist û arîna Mê bakin mêzîdîna rojperist û arîna Cerg û bergê spîna exzan bin dinya dora Hola û hola û hola hol hola tawsî meleke Ji gotin û awazê birakê we Qehreman Êzîdî. Dora û dora û dora Zanibin dinya dora Xwedê ji ma re mezin a Dinya dora û ne zor a Dora û dora û dora Zanibin dinya dora Xwedê ji ma re mezin a Dinya dor e û ne zor e Îro em tev da Şingalî ne û ferqa me ji hev dê nîne Îro em tev da Şingalî ne. Ferqa me ji hev dê nîne. Em qewmê ezdayî ne mê termê wan bavên çola. Hola û hola û hola hola Tawsî Meleke. Û ferqa me ji hev dimîne. Îro em tevda Şingalî ne. Ferqa me ji hev dimîne. Em qewmê ezdayî ne me termê wan bavê çola. Çola û çola û çola termê wan bavê çola. Bikin wek lal û gêja. Bikin wek ker û kora. Çola û çola û çola termê wan bavên çola. Bikin wek lal û gêja. Bikin wek ker û kora. Li wan bidin seraser. Û nedin wan çare û mefer. Û li wan bidin seraser. Nedin wan çare û mefer. Bibirin koka Allahu Ekber van bê Xwedan û bê ola. Hola û hola û hola hol hola Tawsî Meleke. Hola û hola û hola hol hola Tawsî Meleke. Ev ji bona xatirê we bû, çavê we maç kin birano, ava birakê me ayê bisqê vaya. Hadî Şingalî. Silav û rêz. Silav û rêz. Walla navî Hadî. Hadî Sûriye lê navê xwe lê dikirî Hadî Şingalî. Hadî Şingalî, Hadî Şingalî. Xwedê wî dinan jî xweşik li Şingalê nexwarda, li Sûrî mezin bûya. Heqe tu bê Hadî, Hadî Rojava yan Hadî Cerihî? Hadî Şingalî. Çavê we maç kim. Gelek spas birano. Ez Ez dixwazim henekna ji xwe re bikim. Çavê we maç kim rojî xalê qerwan bide bide. Spas. Çavê te maç kim. Gelek spas. Birakê Rojîr Şahîn 50 euro ji bona çavê Şingaliya daniya. Dika ew jî vê celê zêde bikin bikin 100 euro. Ez ê reqema konto xwe bişînim piştir bişînin ser konto. Ji xwe ji xwe korona hatibû met'ame girtîbûn. Lazim e vê kêlîkê. Bira raşt e bûre raşt e bûre raşt e. Em çi jinê jinê dizanê ya wa jinê jinê. Strana jinê jinê xwazin. Jinê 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 wey jinê. Jinê bîne ji zivalê tê bîra te? Bêjim. Jinê bîne ji zivalê Binêr siûd û iqbalê Jinê bîne ji zivalê Binêr siûd û iqbalê Malê xerakê û avakê Ji ber ku ewa rewşa malê Malê xerakê û avakê Ji ber ku ewa stûna malê. Guran gotina bihesin, guhê xwe bidin gotina. Nebe kanal halo bijin. Hekû fêm bikin fêm bikin. Divê hûn stranê fêm bikin. tuxmê kerê û eybê malê tînê derê. Jinin hene ji tuxmê kerê û eybê malê tînê derê. Bi şîreta aqil nagirê wê zû berdar lê nabê. Bi şîreta aqil nagirê wê zû berdar lê nabê. Dexîlêm tu bi xêr hatî. Jin hene fikrê xwe pîs. Bi exlaq û edeb û hîz. Jinin hene bi fikrê xwe pîs. Bi exlaq û edeb û hîz. Bi dost û yaran dikin çîçîz. Jina wilo ber berdavê. Bi dost û yaran dikin çîçîz. Û jina wilo ber berdavê. Ji xwe re bîne keça bava, malê hev re bikin ava. Ji xwe re bîne keça bava, malê hev re bikin ava. Bi hev re bin hemî gava, ber ji bo wê dinya xerabê. Bi hev re bin hemî gava, ber ji bo wê dinya xerabê. Jinê bîne ji zibalê û binêr siûd û iqbalê. Jinê bîne ji zibalê û binêr siûd û iqbalê. Malê xerakê û avakê ji ber ku ew est û namanê. Malê xerakê û avakê ji ber ku ew est û namanê. Ev jî gotin û awazê birakê we Qehreman Êzîdî min ez Mamoste Seîd Yûsif û jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê jinê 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 wey jinê tu taca serê min ê çend ez bêjim hêjayî gulî û sebra dilayî li pêş mêr wek çiyayî û hêjayî bi malê dinê çend ez bêjim hêjayî gulî û sebra dilayî li pêş mêr wek çiyayî hêjayî bi malê dinê. Û li Fatmaya gerin wilo dixwazim pîreka berdim bivê ca. Kurdinom hêvî heya rêka cengê fareya Kurdinom hêvî heya rêka cengê fareya Ciyê jinê tê heya û jin jî ne kêmî weya Li bextê we guh bêdinê Ciyê jinê tê heya jin jî ne kêmî weya Bextê we guh bêdinê Hêjaye bi malê dinê. Ez halo bêjim ne dilê we, ez halo bêjim ne dilê we. Nizam çi bikim ji we. çûna azmana Jin jî her tevlî wana Xelk tev çûna azmana Jin jî her tevlî wana Jin jî weke mêrana û êma bê xwendin mana Mal dimînin bi tenê Jin jî weke mêrana û êma bê xwendin mana Mal dimînin bi tenê Hêja ye bi malê dinê. Û li cîhanê seraser jin dixwînê û diçê şer û li cîhanê seraser jin dixwînê û diçê şer jina kurdî tev gewher welat parêz xebatker dûr nakin ji xwendinê jina kurdî tev gewher welat parêz xebatker dûr nakin ji xwendinê hêja ye bi malê dinê hêja ye bi malê dinê hêja ye bi malê dinê. Munîr Qîranî, Başî ne law ev çar sala ez û jinka xwe ne bi hev re ne min jinka xwe berdaya. Başî wexta ku hûn tên xwe tavêjin nav jiyanekî û xas hûn bê wela filan kes û bêvan kes jinka te biriye jinka ku min berdaya her kes karê ji xwe re bibê û destê wê jê re berdaya û xira wê ya xêrê be û secarî jî ser xêrê bê. Diya zarokê min e, ez şekala wê kim devê te û bavê te û heker tu ne qayîl bê, tu jina xwe yan jina birayê xwe ji min re bîne wekî ez bêjinim te ez wê li xwe meher kim. Li ser textê bavê te Munîr Qîranî û çi qîraniyê wek te jî. Camêrê qîranî li ser serê me yê qenc lê her bênamûskî qîranî wek te û gewadkî wek te Jinê wan bawer bike ku min bixwesta ez karim jina tişta bistînim bê ku tu bi xwe jî bihesê lê ez xwe wek te bênamûs nakim Munîr Qîranî. Û ber ev cewab jî ji te re bê û ji her qîranîkî wek te re. Qîraniyê camêr li ser serê min û ser çavê min. Ê camêr ez destê wî maç dikim, çavî maç dikim. Destê mezina maç dikim, çavê biçûka maç dikim. Lê qîraniyê bênamûsî wek te û ê ku tu bêjê. Ku az bin ber jinê xwe yan jî jina birê xwe ji min re bîn û qoça te û her qîranîkî wek te di binê qondera min û şekala min de. Miada ê wek birakê min Ismaîl qîranî ew jî ew birayê min e rihê min e her qîranîkî wek wî li ser serê min. Bênamus. Yanî hûn hatine du vekîl xeber û mebera digerin. Gewad kurê gewada. Xwedê zanê diya te çi kiriye û çi nekiriye. Çima tu ji diya xwe naştexilê bênamusê gewad. Kuro ma tên yaw neze xweta ku xwe tavêj nav tişteyekî xas em hatine li vê derê ji xwe re bistirîn kêf kê bikin. Her bênamûs kurê qehbikê wek vî bê ma ji ku derê diya wî bezê guhê wî ji ku daniya? Çend misilmanê Zaxo û Dehokê bi dor diya wî ketine? Çend misilmanê Mûsilê bi dor diya wî ketine? Hatiye vêce xwe li vê derê şerîf bike li ser serê min welle nizam kî jina te bira ye û kê yaw jina min çar sala min berda. Kera ku ez jê peya bûm Xwedê bikim kî ji xwe re bibe ber bibî. Lê diya zarokê min e ez şekala wê nadim ne ez ez nadim te û bavê te Munîr Qîranî. Û nadim her qîranîkî bênamûsî wek te. Heşay camêrê qîranî. Û çi ji qûna te û qîraniyê wek te bê jî bin qondera min de. Gewad kurê gewad e. Heywan. Kura maywan ez karim cewaba wan bidim. Ez karim ku ez bixwajim jina kuja nîhalo ez karim ji xwe re bim. Jina kuja nîhalo. Roj ne ku deha û bîsta jinê ê wek vî bênamûsê Menîr Qîranî ku telefonê din min û xwazin bi min re bigihin li hotêla li devera lê ez xwe wek însanê halo bênamûs nakim. Gewad kurê gewada. Qîma min heye ku însanek behsa diya zarokên bike werê zimanê xwe li ser diya zarokên min dirêj bike. Çi di navbeyna min û wê de çêbû ez û ew tenê zanin. Lê bênamûskî werê zimanê xwe li ser dirêj bike ez ê qondera xwe bikim devî. Bes e heta bi derecakê bes. Ê gost. Ê go go got qewadî el ser jinê xwe kirin wê roja vîdeo li ser min çêkirin a wele nizanim kî halo kiriye û kî halo kiriye. Qewadî li ser jinê xwe kirin. Bênamûs. Hema wal kî lêxin. Bibêje ma wal kî. Ber menî qîranê vê ci hez bikê. Na ez xwe az nakim min cewaba wî dayê vê ce mêr bê ji pişta bavê xwe bê werê çavê wî li çavê min bikevê. Qîma xwe bi jina wî jî naynim ileh jina birayê wî. Ileh jina birayê wî bê. Herê Xezalê. Xezalê bêje wesa. Ev jî ji bo yê xatirê bînerê birayê min Qehreman Êzîdî sêdar bi dilê we be. Silav û rêzê min ji we yeko yeko re hene. Were Xezalê, were Xezalê, were Xezalê, were Xezalê. Şêrînê hevalê, nazikê delalê, kubarê ber malê, rewşa qîç û bûkê gundê me bûye xezalê. Laşê min îl virê, belê qalibê min îl virê, hiş û sewdan û aqilê min tim û tim li şingalê hevalê. Delêlê Xezalê Lêlê hevalê Xweska bi wan çaxa bi wan demalî nav wan kolana li dorê çema li dorê gunda Xezalê hevalê Ji dil naçê Ji dil naçê cihê daxê awirê tê dijwar Xezalê hevalê û ji ber çava naçê ew giranî lê ew kubarî te ew bejnûbar hevalê Were Xezalê were delalê Laşê min îl virê, delê qalibê min îl virê, hiş û sewdan û aqilê min tim û tim li balê hevalê. Belê gelî birayem bi rastî ez îne sax im jî sermaye ez girtime. Vê havînê sermaye ez girtime. Sêvîdar im got dilê we bê. Niha birayê qehremanê we dixwazim stranê wî bêjin sêdiya wî ya nû sêdî çêkiriye. Em dixwazin bêtir stranê wan bêjin em ê heta wê zêka wate bibêjin. Stranek nû em ê bêjin ji we re dibêjê. Bibiniyek bibiniyek boy xwedê û tawsî melek Hildi tola fermana xewanê xwîşkên çavbelek Bibin bibin bibiniyek boy xwedê û tawsî melek Hildi tola fermana ewanê xwîşkên çavbelek. Em tevda Êzidîna yek pêsîre û yek xwîna bi hev re em jê hatîna xwedan kî û bawerîna. Sazî rajin çer bibin yek bidînê Ji bo Xwedê û Tawsî Melek Ê li tola fermana ewanê xwîşkên çermelek. Şingala min bin dest e, birîndar û hejar e. Bi tirs û jar û mest e, ji ber bêbext û xedar e. Dayika min bin dest e, birîndar û hejar e. Bi tirs û jar û mest e, ji ber bêbext û xedar e. Bibin yek bimîne, ji bo Xwedê û Tawsî Melek. Hevin tola fermana, awan xwîştin çend melek. Bibin yek ji bo Xwedê bibin yek. Ev jî ji awazê birakê min Hadî Şingalî bû, ji gotinê birakê we Qehreman Êzîdî bûn. Em çi bêjin birako? Tiştê bi guş bûy sêdiya tiştê sêdiya te de hinek jê em bêjin û tiştê dijî. Zeriya Çavbelek. Zeriya Çavbelek. Zeriya Çavbelek. Çavê we maç kin birayê min ê Kurd hemiçkî li ser serê min birayê min in. Her Kurdekî welatparêz ew jî bi xêr hatiye ser çavê me hatiye birayê min e ferqa me ji hev tune birayê min. Temir çavê te maç kim Temir Ezîz birayê min. Ya çavbelek xwediya bisikê xelek bi nazî xwe barindê ji ber çavbelek dilê min lê lêda ber sivikê lêda bide xatirê xwedê û tawisî melek zeriya çavbelek xwediya bisikê xelek. Bi nazî xwe berdê ji ber çavelek Dilê min lê dida bersivkê bêda Bide xatirê Xwedê û tawisî melek. Ez nema dikarim, ez gelkî bêhal im û ji can dinalim, derdê min giran e, ez gelkî hejar im. Bê me fer û car im û ji ber evîna rindê keça siltana. Ez nema dikarim, ez gelkî bêhal im û ji can dinalim, derdê min giran e, ez gelkî hejar im. Û ji ber evîna rindê keça siltana Zeriya çavbelek xwediya pisikê xelek Bi nazî xwe merdê ji ber çavbelek Dilê min lê dida berzimkê bêda Bida xatirê xwedê û tawisî melek. Car gel min bitirsa, tu ji xwe de bitirsa. Ez ketim bextê te seriyê wan laliş û Qudsa. Ez bûma wek dîna, dermanê min nîne û çend gotinê min hene, wer min bihise. Şingalê ku li cem min rûniştî, evê Şingalî berî her kesî klîp çêkir. Û strana ku çêkirî jî li her dawetê û li her deverê hat gotin. Lê belê û nema wî nas kirin û nizanin kî ye. Em ê niha vê stranê jê bixwazin û ûnê wî nas bikin bê ma kuja di stranê. Tê bîra te? Tamam. Ê vê stranê ji wir bêjê û ez hêvî kim bê bîra we. Ewel klîp klîp çêkirî di nava Balkim nava Kurda Amed in Kurdistan. Di nava Kurdistanê Amed in. Birakê Hadî Şingalî bû. Ên hewê stranê ji wir bêjê. Kerem ka. Hay hay. Ev stran bû birako zû de 20 sal bêtir hem ez bêqey. 20 sal bêtir ev stran bi rastî ya. Hemiçik nayê bîrê nexwe hemiş were bo te extiyar bûye cabê. Na wala hemi tê bîra min bes min got ji bo were naskirin dîsa hat ew çax buhar ew bêrî derket. Birayê Derwêş Birayê Derwêş gelek cara te pirsî em karin biştexlin ez ê mikrofon pêxim em ê pênc deqa ji telefonê jî re em ê ji we re vekin birano lê yekî werê iştexaliyê vala û zimanê xwe dirêj bikê ez ê biqelînim ji sefheyê jî û ji telefonê jî ez ê biqelînim. Ji ber ku gotinê bêexlaq û bêedeb ji min re ne lazim in. Ê got, Were wek camêra ber, were wek camêra jî herê. Lê hûn zanin cewaba min devê min de ye. Ê got, Zimanê xwe dirêj bike cewab jê jê werê daye. Êvar baş. Êvar baş. Elo êvar baş birayê Qehreman. Serçavim kîye me ra? Bira. Bravo ez Derwîşa Beziz im, ez ji Hesekê me, ez ji Dirbêsiyê me, Serêkayê me. Bes min xwest birayê me bi spasiya birayê me Qehreman bikim. Birayê me Adî tu ji xelkê me nî Sûrî tu ji kuşan gundî bû. Zanez ê bêtir nêzîk bikim ji te re. Mala rehmetî xalê min Elî Ferman û Xelîye Ferman û giş êzîdmenê miletê me nîzîdî ê Cezîrê gişî yanî me bi rêya war ew nas kirin li wir. Û ji kîjan gundî bûn û ji Tolko bûn ji ku bûn? Çavê min ê silav û rêzê min ji te re hene ji godarvanê Malperê re hene em li Til Xatûnkê man çend sala piştî hingî em hatin Tirbespiyê. Em li Tirbespiyê diman. Wî hatin cem me Tirbespiyê. Bira gundê pişt Qehtayê Tirbespiyê nav wa dara çem jî di gundê wer diçûne. Em hatine cem me wir jî di derve hatine wir. Ala kulan spas ji bo te. Ser serê min ser çavê min pê xweşhal bûm dengê te çavê min î. Ez Derwîş Elbox. Ser çavê min. Xelkê me nêzîdyan e bi jimara Derwêşî Nûran e. Li Tirkî gava di fermanê zîdya ra bûye hîn navê çehra me navê çehra zîdya bû. Kalkê mana gelek hewandin ê me li ber ê kevn ha kevnareş tev diaxivin. Belê. Taban ma em miletê me nê bûne misilman jî kurdên ne em bû ev ev xîlafata hat name da gû anîn li Sûrî miletê me nê zîdî miletê me yê. Qahreman carna xwe has dike bêhna wî teng dibe ez hêvî me Qahreman xwe ji wilo meztir bibin û yanî pê nakeve. Camêrî camêrî zanî her tişt mirov mirov bê pê nakeve. Belê mirov mirov bêhna yekiya fireh bê mirov bêhna yekiya fireh bê her tişt baş derbas bê mirov bêhnfirehiyê û lazime yek teqebiliya hevû du bike û bêhna xwe ji hev re fireh bike. Û her însanekî bi çi rengî peyivî wek xwe dipeyivê. Çi însan yanî terbiyeta wî çawa bê ê weka xwe dipeyivê. Heqê wî yê bes xwesta ew şalê giran ne gotana besê ba pîre gelek dimer. Adî ma pîrekê me jî bûn wek zilam ew welê jî pîrekê Kurda wê xana zilam bû. Bele rast. Bes îca nexweş dike. Çend xweş e, çend xweş e tişt hevdîm li çarçoveya xwe Gelek kûçik hene heta berê nexweş dike mesela bêtir ereb fe ez bi hêvî me yanî nizam ev aya min dike bikî wek war diştexilin be ji wer va çi Ser bêhna tu bêhna xwe bêhna te biçkî dî fireh. Birayê Derwêş rihê min qurbana çavê te ne mesela wexta ku tişt bû bêexlaqî ez ji bêexlaqiyê azim baş î niha yek jê diya zarokê min a û ya diduwa jî herê ke li mala xwe me hevdu berdaya sibe karê mêrkî xwe jî bike karê bikê bibê dergistî jî dawetê jî bike ya min yanî yanî min ne eqda ebedî pê re çêkiriye fetraga heta heyatê pê re çêkiriye xelas ez û te hevdu berdin jî çênabê tu tu mêrkî xwe bike çênabê tu ji xwe re Ji malê derkevê. Ê birayê min, yanî ev însanê bê exlaq baş e, evqa xeber anîn xwe û anîn însanê wek xwe, bi Xwedê biraderkî me heye Îsmaîl Qîranî, ê bi rastî ez nadime bi ruhê xwe. Lê însanê bênamûs divê yek bênamûsê halo qonderê carna bikê devê wan. Yanî çik û çika heta ku hatiye zimanê xwe dirêj kê, heger bi kuştinê bê, ez karim dehî wek vî bikujim û ez herim di nîvê hepsê de rûnim rûnenim ji min re ne derd û ne xem e. Lê kev çik û çika heta ku hatiye xwe ziman dirêj kin û bê wela yanî kuştina jinê û kuştina mêra yanî çi ye? Çi ye? Ê û piştir û piştir te çi bi serê xist? Gewad ê wek Munîr Qîranî. Ser bêjim belkî hek ê menê Sûrî di xalê ne qîzî apê xwe anîne yanî jinê wa qîzî apê wan. Salkê man û hevdu berdan û piştî du salan hev hatin û daweta te ev biraxistin jî ma yene Birayê me qurbana çavê te qurban birayê derwêş Te çi çi te ew birayê derwêş. Te sah iştexelî bes xwezka te xeber neda bana te sah iştexelî te baş iştexelî te girêng iştexelî bes xwezka ew xeberê girtî te da na ez piştî mirov. Mal nina mal nina go penşakil tê de nine normal e heme mal tê de ne birayê min. Ev ê go jina xwe berdayî, ê go keça wî bazdayî, ê go kurê wî bazdayî, ê go jina wî bazdayî, mal heme bi xwe re birî û bazdayî. Ev tişkî normal e, adî ye. Yanî baş e yanî her serê demkê ku çikî wek vî ê werê tişkî bidê rûyê min, baş e min jina wî bi şerefa min neyata, bi şerefa min neyata. Saetkê wext bidime ez ê jina vî ji vî bistînim ya vî Menîr Qîranî. Saetek tenê. Ez ê jina wî jê bistînim. Lê lê ez xwe wek însanê halo bênamûs nakim. Û rojine got 23 keçik bû jinik min re naştexlin û ez telefonê gelka jê di wecihê wan de kirim. Te fêm kir birayê min. Ji min re ne lazim a. Tiştik nemaya got min nekiriye, tiştik nemaya got min nedîtiye. Ez ne şerîfê lalişê me. Her kes kêfa xwe kî. Lê belê kêf jî divê tu nerabê mala xwe xera bikê, tu simheta xwe û malbata xwe xera bikê, tu li erdê xê, tu rabê xwe bidemirînê zanê. Birayê min. Çavê te maç kim, birayê te baş. Min ji birê min ez derwîş im ew navê wî Casim e navê min yanî ez ez im ew ew lo her însanek mesûlê şexsîya xwe yî bê ada wî xastin yanî berê min bi li Ewropa jiyana xwe derbas bikim li welat jî herek mensebek û bi xwe ve ma yanî gelek hebûn çar birê wa pîs pirkî baş hebûn û civata wî û heza wî û hevalê min ê Birayê Derwêş Birayê Derwêş çavê te baş dikim şeva te mînê xweş rehê min em ê li tembûrê xin ji xwe re baş e kezeba. Wala bes min ji bo şikê êzîdiyê me Ez xwestim ma bibînim mala eyo mala hemo wana dî dostê me xweşik me nas dikin. Taban meseba rehmetî xalê me Eliyê Ferman û Xelîl Ferman li Hesekê û muqabilî Gazel yanî dî mentiqê kiş me nas dikin kemal batî me winda kirin me hatina Almanya zema ser avezin. Nexeme nexeme tê wan bibînê. Ez wiha bibînim ez ê bişem Ezîz ez goxim dijim. Sûretê xwe ser Facebookê belav bike. Ez vê ji te re bêjim û êdî tê menî Sûrî miletê Sûrî ez dixwazim wan bibînim yanî kişt dost in ez Gelek spas. kiriye tema zan bikim. Gelek spas çavê te maç dikim. Ser serê min rehîm oxir be. Selam. Ser çavê min oxir be. Emir Xelîl. Çavê te maç dikim birakim. Keça rojava xwarin gelek dîsa. Xwedê herê min vir mehêlê Xwişkê re girêdê xeml û xêlê Şkê re bikenê. Şkê re vekê Bêjim kî lo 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 kî bêje min lê lê. Ê min vir bihêlê ji kê re girêdim vê xeml û xêlê. Çawa tê herê min vir bihêlê ji kê re girêdim vê xeml û xêlê. Kê re bikenim dil ji kê re vekim. Bêjim kî lolo kî bêje min lê lê. Em ê Avesta bêjin. Ma çi dem Avesta bêjin. Ya Helebça koç gel bî exî kawa. Çawa tu karê min bihêlê werê Wez dizanim gengî tê li min vegerê Çawa tu karê min bihêlê werê Wez dizanim kengî tê li min vegerê Ji te hez dikim ez bêtir ji berê Carek ez dîn bûm ela wiko vê pêlê. Feraz wa gulê li ber bêhna te bim, bo tu ji min re bê û ez jî ji te re bim. Feraz wa gulê li ber bêhna te bim, bo tu ji min re bê û ez jî ji te re bim. Ti mirada min î, goz bi te şane bim, tê min veşêrê desta rekî kêlê. Avesta. Avesta, Avesta, rêya te dile çûye diristan, dijminê me pir xedar e, xwîn vexwar e. Ji min name ti carî ew nawestan Avesta, Avesta Rêya te dide çûyiya diristan Dijminê me pir xedar e Xwîn vexwar e Ji min name ti carî ew nawestan. Ji bona te yê lay apê me. Xwîna te ya zelal ta rijan li ser wê xaka delal. Tirsa te û heybeta te ketiye dilê faşist û teroristan. Xwîna te ya zelal ta rijan li ser wê xaka delal û tirsa te û heybeta te ketiye dilê faşist û teroristan. Avesta, Avesta, rêya te dide çûya duristan. Dijminê me pir xedar e, xwîn vexwar e. Ji mirina me ti carî ew nawesta. Ax, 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 ez qurbana xwîna wê bim. Xwişka me bû. Li bin dara zeytûna xwişka min keziyê xwe bihûna û navê te dilê me de. ser te bêjin van helbesta. Xwîne min dara Zeydûna Xwîşka min kesiyê xwe bihûna û navê te dilê me de em ê ser te bêjin van helbesta. Avesta Avesta Rêya te dê de çûye durista. Dijminê me pir xedar e, xwîn vexwar e, ji min name tê carî ew ne wisa. Em kurd ne marî ne. Avesta jî gotin û awazê bû ev kurd ne marî ne. Gotinê min û awazê mamosta Elî Şingalî, birayê mamosta Hadî Şingalî. Em Kurd in, em Arî ne, em eslê xwe em Êzîdî ne. Xaka me Kurdistan e, dîroka me Êzîdxan e. Em Kurd in, em Arî ne, em eslê xwe em Êzîdî ne. Xaka me Kurdistan e, dîroka me Êzîdxan e. Zimbola ma agir û roja ne erdê da disoja Berî Hewa û Adem in Kurdê resen her em in Zimbola ma agir û roja ne erdê da disoja Berî Hewa û Adem in Kurdê resen her em in. Em Kurd in, em Arî ne, em eslê xwe em Êzîdî ne. Xaka me Kurdistan e, dîroka me Êzîdxan e. Ez ê bêjim keça rojava me nabêjin. Camêr û qenc û merd in, dev ji dozê namerd in, weka pêt û agir in, ser hişk û ser kevir in. Camêr û qenc û merd in, dev ji dozê namerd in, weka pêt û agir in, ser hişk û ser kevir in. Em Kurd in, em Arî ne, em eslê xwe em Êzîdî ne, xaka me Kurdistan e, dîroka me Êzîdxan e. Bi hev re em dikin xebat ji bo azadiya welat. Di cengê de dibin şêr li ser xaka zîv û zêr. Bi hev re em dikin xebat ji bo rizgariya welat. Di cengê de dibin şêr li ser xaka zîv û zêr. Em Kurd in, em Arî ne, bi eslê xwe em Êzîdî ne. Xaka me Kurdistan e, dîroka me Êzîdxan e. Keça camêr e. Keça Rojava bêje. Ji bona çavê Şêx Mewalî û hemû biradera û ji bona keçê Rojava ya pejê. Wa keça camêra gewher û zêra berberê sedmêra gelkî hêjaya jêhatî û çelenga hevhatî û lenga bi nav û denga ev ji rojavaya wa keça camêra gewher û zêra berberê sedmêra gelkî hêjaya jêhatî û çelenga navhatî û lehenga bi nav û denga ax ji rojavaya. Her dijmin fedaya ji pola û hesina Ew dil mezina ew kurda resena Ji rengê wê xuyaya jê hatî û çelenga Hev hatî û lehenga bi nav û denga Ax ji rojavaya. Her bijî Rojava, her bijî Rojava. Roj qurbana Rojava bû. Wek agirê sora, neyar dikê zora. Li ber welat nehtora, welat pê avaya. Pê şal û şapika, bi rext û fîşeka, bi mêranî şer dika û çekê li destaya. Jêhatî û çelenga, hevhatî û lehenga û bi nav û denga ax ji roja avaya. Doza wê giran e, bi soz û peyman e. Wê kesî hûnana ew can fîdaya û ji bona welat û can dide xelat ew lêlîne şilbat ew gerîlaya doza wê girana bi soz û peymana wê kesî hûnana ew can fîdaya û ji bona welat Ew can dide xelat û lê nîne tebat Ew gerîlaya jêhatî û çelenga Hevhatî û lehenga û bi nav û denga Ax ji rojavaya. Xweha min qudret ti ser çavê birayê xwe hatî delala min ê ser çavê birakê xwe hatî. Şivan, bavê Şivan, Ebû Şivan ser çavê min Rehîm Şivan, Ebû Şivan el Gabarî, ber serê we sax bê rehma Xwedê, em mecbûr e axî bi Xwedê dilê min û û mamoste ne bi heva jî bû, lê hema wekî min yê çûye ser dilovaniya xwe rehma Xwedê mamoste Seîd Gabarî bê ber serê we eşîra Gabara sax bê. Û serê Qasim Gabarî jî sax bê. Bavê Bêkes rehma Xwedê lê bê hunermendekî navdar. Ya bo ya hunermendiyê bi Xwedê bi nikan xwe ji ew ê bikin bextê xwe em xera bikin hunermend bû. Ma vê jem derewa bû. Bavê Bêkes hunermendekî Bi rastî hunermend bû. Cihê wî bihişt bê. Vê ce nizanim tu bê cihê wî bihişt bê ez jî bê cihê wî cinet bê bihişt bê lê li devê deriyê cinetê şervanê YPG sekinîne heyra. Ew xelkê derbas kin û xelkê derêxin. Vê je nizanim gom hev dibikin bawer kim niha qaneh kirine niha gotiye bo ji wan re taborê xe kelîkê zanê xwe bimeşînê. Stranek gelek tê xwestin ji me ya te ye ya te ye na na tu bêje xerîba xerîba ji bo ez alim te zanibê ya te ye. Em her do bi hev re bêjin xerîba ji gotin û awazê birakê we qehreman êzîdî û keça rojava jî ji gotin û awazê min bûn birakê min û ne Qasim got tembûrvanê hal û ne li pişta yekî min bi rastî bê kî re jî xweş dernakevin lê birakê min hatî gelkî min re te'biye bi rastî tim û dayim çi cara ez bak min stran kê çêkim. Ew jî û birayê min mezin mamosta Elî Şigalî silav û rêzê min jê re hene. Bi rastî gelek caran wexta ku amade bin yan wextê wan hebê cih de tên arî min tembûrê xin û zanin tembûra min ne wilo jê hatiye. Lê bi birader hinek hinka temam bikin. Em ê xerîba ji wan re bêjin. Em ê dilê xorta bêjin hebikê. Cergên tevî ve ez û tu ji xwe re bi tenê li pişta xênî rûniştî ve. Ez û tu ji xwe re bi tenê li pişta xênî rûniştî ve. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ve. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ve. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ve. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ve. Xerîbe xerîbe xwezî carkên te dîba. Wer tam herim seyrana, tam bigerim zozana. Wer tam herim seyrana, tam bigerim zozana. Mirada min jî bîna, beraz piştir mirîba. Mirada min jî bîna, beraz piştir mirîba. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ba. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ba. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ba. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ba. Xerîba xerîba xwezî carkên te dîba. Çavê we baş kim. Û sebra li ber vî dilî, bara ke ji ser vî milî. Sebra li ber vî dilî, bara ke ji ser vî milî. Delala bisk û gulî ber evîna mey dawî ba. Delala bisk û gulî ber evîna mey dawî ba. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ba. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ba. Li nav bexçekî gula devim ser singa spî ba. Li ber dengê bilbilan dilê te ji xwe re dizî ba. Û xerîba xerîba. Birader kî car ke ji min re nivîsand got navê pîreka min Xerîba ye, got gelek spas te ev stran çêkir. Ê min got bira ku ji xwe re bêje te tu fêrî vê stranê be carê her sibeh ji xwişka me re bêje. Çavê wan jî maç kim û Xwedê bi Tawusî Melik bikim, mirada wan bi hev şa bikîm û gelek salê xweş bi hev re bibînin. Çi keçika ku nezewicî bê, Xwedê bi Tawusî Melik mirada wê bi cî bînê û kirasê bûkê lêkê û çi jina ku zarok Xwedê nedayê, Xwedê bi Tawusî Melek tifalkê bikê nav lapê wê, wê jî bi zarok bikê Rebbî û mirada wan bi cî bînê û çi xortê qenc ku dilê wî dike çikê dihebêz Xwedê kum keçik jî wilo li ser dîn û har bibe, ejê bikê û bigin hev mirada wan bi hev dişa bibê. Û birayê min qurbana çavê we ma zê dua dua ji halo xweştir. Ez her sibeh rabim dua min ji ya dinyayê tev de xweştir e. Ber ti kes nebê dua wek dua qehreman heye. Na, bi Xwedê tu metranê mesîhî ya û qasê melayê misilman a û qasê di navê êzîdiya bike ser hev tu wek dua min xweş nabînê. Her sibeh ez radimim ez bêya destûra Xwedê û Tawusî Melek. Tu bidê min keçikê xweşikî çavreşî çavşînî çavzerî çavbelek. Tu bidê min keçikê pordirêj û porkin û porşayik û porxelek. Tu bidê min malê dinê her û her gelek. Tu bidê min kêf û xweşî û ken û henek we sedeqe Xwedawul Ezîm. Amîn ya Rebbil Alemîn. Vêca ku keçik bê, keçikê vê çi ji bedêla navê keçik a, ê navê xortkî bikî. Tu bidê min xortkî çavreşî, çavşînî, çavzerî, çavbelek, poxortkî, porkinî, porşayikî, porxelek, ê wilo bêje. Zanê yanî ji keçika jî re çêbe, ji xorta jî re çêbe. Bînerê te yê silavê ji me re şand dubare silav û rêzê me ji wan re hene û destxweşiyê li tembûrê wan dikin, spasiya we dikin, hêvîdar in dilê wan bê tiştên ku pêşkêş dikin. Şaşbûn, qusûrîn hebin jî gereka Life e, hêvîdarên me negrin. Xwedê em ne amadekirî bi rastî biraderkî îro telefon da min Sîpan Kendal got heyra bi Xwedê min televîzyonek xwe bi çûçiko ki stûdyokê min çêkiriye bira ku ez dixwazim îro tu bê mêvanê min kêfa min gelkî ji te re tê min got birayê min wekî kêfa te ji min re tê kêf ji ba Xwedê ya camêr bi rojî jî bû min rojiya wî jî îro xera kir min ji got bifitirê. Min got tu ne fitrê ez ez dayim ser layîfê. Birayê min sêvî kim xeber ji ti kesî re newin gotin li ser vê sefheyê û ê got pirsê vala jî kê bi rastî ez wan jî tavêjim. Wek niha yekî got ka stranek hip hop ji ma re bêje min pêlê kir û min ji sefheyê avêt. Ji ber ku em nehatine qeşmeriya bikin, em hatine ji xwe re şevbêrka xwe bi hev re derbas bikin û em ne amadekirî bûn lê dîsa me got heyra va qaroja şer û pevçûn û qerebalix ka em ê ji xwe re şevkê bistirînin, em ê şevkê ji xwe re henek na bikin. Birakê min Hadî jî hatibû cem min. Bi rastî jî dir ez nexweş im jî lê ji kêfa wî re hengî min zû de nedît hûn bêriyayî kiribû bi rastî. Welo min derziyê xwe jî li xwe dabûn. Eşqê Seîd Etroşî, La wellah got li cem min bû, bawer bike min ê cercûr di serê te de vala bikira. Lê ma ku her ku çi karê were tişkî binivîse, min tu jî avêtî. Yekî strana gava ez mirim Mewalî Mihemed Şêx û xwestiye li Tu zanî bêje wê? Gava ez mirim. Ê de bêje gava wela wî mixê me bir Macid û Macid. Kekê Macid e. Ji bona xatirê çavê Macid e nizanim wê stranê birakê me Hadî Zarê bêje. Gava ez mirêm Gelê zindiya Min neve şêrê Wekû hemiyay. Gora min çêkên, gora min çêkên. Li serê çiyay. Kêlê min çêkên ji cotê keziya. Hemû adara. Hemû gav û wextî Mihemed Şexol bir bînin da gazî bikê bo me hemiya bo me hemiya. Ew ser xatirê. Yek bavê bê kes jî bêje xem nake dizanî bêje yekê wî jî bêje ji ber ku bî emrê xwe nekiriye birayê me nizamê wî bêje bi rastî bêjim. Te çi gotî bavê bê kesê Filip? Bavê pêkesê ma çi bêje? Ya Saîdê Siba. Bilbilê Dilşad zanî bire? Ez wan ez tembûrê lêxim. Erê. Dev ji me berda çûyî, kî ji me re vîdeoa çêbikê. Bavê bêkes çima tu çûyî, mê berberiyê û eksê bi kê re bikin, çima tu çûyî. Bavê bêkes gelek cara ez û tu li hemberî hev sekinîn li Facebookê de. Wexta min telefon da ta min got roja te bi xêr, te gote min dûrî min keva û naxwazim te re biştexlim qareman dûrî min keva û dengê te naxwazim hez bikim ez ji te aciz bûm. Telefona min qut kir û blokêr jî kir. Cih de nas kirim yaw. Em kuja strana xwe bêjin. Em kuja nê bêjin. Bejna keçikê rind û nazan. Bejna keçikê rind û nazan. Naz û rinda weka gewhere. Gerdena wê gerden gaza Zincîra zîv û zêrî li ser e Bejna keçikê rind û naza Naz û rinda weka gewher e Gerdena wê gerden gaza Zincîra zîv û zêrî li ser e. Ez ê niha çi wesfê bidime wesf ji gotin û awazê birakê we Qehreman Êzîdî. Gezo ji lêva dibarê Rûkê wê mîna hinarê Hiş û sewdanê min li balê Kebaniya û xweş dîlbera Gezo ji lêva dibarê Rûkê wê mîna hinarê Û hiş û sewdanê min li balê Û kebaniya xweş dîlbera Awira didê min bi çava Min dikê nav xevik û dava Sosin û nirgiza li ber ava Û dil û hinav dan ber xencera Awira didê min bi çava Min dikê nav xevik û dava Sosin û nirgiza li ber ava Û dil û hinav dan ber xencera. Dengê wê weke zengila Civata mîna bilbila Û li govenda ew xwe ji sorgula Û horiya wek qoza qara Dengê wê weke zengila Û li civata mîna bilbila Û li govenda ew xwe ji sorgula Û horiya wek qoza qara Xweş û şêrînê wa ber malê Şox û şengê bi şewq û şemalê Xemil û xêzê wa şepalê Zeriya min bi nûr û nezar e. Mam Mam Xêrî Xwedê bi nizanim wê stranê bêjim Mam Xêrî çavê te maç kim. Min derxe ji agirê dojê. Wa kulîlka li ber rojê Bide min qerar û sozê Û ez ê te bixwazim ji xwe re Min derxe ji agirê dojê Wa kulîlka li ber rojê. Bide min qerar û sozê û ez ê te bixwazim ji xwe re û tu bi Xwedê kî xwe giran neke û devê birînê min veneke mirada xelkê li min neke keça Sikender û pêxember e û tu bi Xwedê kî xwe giran neke û devê birînê min veneke mirada xelkê li min neke û keça Sikender û pêxember e. Me bi kurtasî ji we re got birayê min, me got ta dûvdirêj nebe gelkî çavê we tev de maç dikim. Ez hêvî kim we seherek baş yan we êvarek xweş, we kêlîkek xweş bi me re bihart me serê ti kesî neêşandibê. Îro em dûrî dîn û siyaset û qerebalixê bûn. Ji xênî wî gewadê Menîr Qîranî bi rastî jî li min biborin heke hesabê min hebikê rabû min jî ez hêvî kim birader li min biborin. Hinka dawa strana kir ew stran me gotibû strana jinê jinê. Yan jî jinê bîne ji zibalê we daw kiribûn birano me ew stran berî niha gotin qey û dereng hatin. Bi rastî stranê got me nizanîbû em bêjin jî dilê xwe negirin ji me. Em karin heta sibe bistirînin heta sibe jî bikarin bêjin bê ku em yek stranê li hev de vegerînin. Lê strana ku em li xwe ne bahwer jî bin em nikarin wê stranê jî bêjin. Bi rastî xwezî me stranek. Mamosta Seîd Seîd Gabarî me zanîbû ama bigota go bihata bîra me hemiçik bi rastî piştî çûnayî welew em ne li hev jî bûn lê însan go mir çû ser dilovaniya xwe divê li ber efûyê bikeve yek dilê xwe ji hev di re veke taliya me hemiçike em mirin em tev de bên bimirin taliya şer û pevçûnê her û her poşmaniya. Em ne dijminê hev in, em birayê hev in. Rast e me li dijî hev ştegalî, me gotin û me nikil li hev didan û me hev dibir û me hev dianî. Lê belê zilamkî bi emir ji me meztir bû. Dîsa divê hurmeta me ji emrê wî re hebe. Û çiqasî siyaseta me cuda jî be, çiqasî nerîna me cuda jî be, însankî di nava kultura kurdî de û tûrasê kurdî de û û hunera kurdî de bi rastî şax û perê xwe gelkî berdan bûn. Rehma Xwedê li wî jî bê û rehma Xwedê li mamostê mezin Seîd Yûsif bê. Ji xwe li ber dengê Seîd Yûsif mezin bûme mamostê hêja û delal. Û ez bêjim cihê her kurdikî baş, her însankî xîretkêş û her êzîdikî xîretkêş ê ku çûyî ser dilovaniya we cihê dilovaniya xwe cihê wan Bihuşt bê, bihuşta Xwedayê me bê, ne cineta Allah bê, bihuşta Xwedayê me bê. Çavê we tev de maç kibû, silav û rêzê min ji bona we, ji her biraderkî min î Kurd re û ji her eslê Kurd û feslê Kurda re, ji Êzîdxanê re, her însankî başî camêrî xîretkêş. Ez ê niha bidim dest birakê xwe Hadî Şingalî bi rew jî xatirê xwe ji we bixwaze ji cem min çavê we tev de maç kim û silav û rêzê min dîsa ji birayê min Ismaîl Qîranî ji Herfordê re çavî maç kim silav û rêzê min ji wê re ji wî û malbata wî re hene ji ber ku bi rastî ew însankî gelkî ezîz e ji dilê li ber dilê min lê ne wek vî gewadê ku heşe ew ne komentar nivîsandibû û silav û rêz ji cem min. Gelek spas. Silav û rêzê min jî ji we re yek bi yek heye. Sêvîdar ma şevek xweş we me re boran dibê. Kêm û kurtayîkê me jî hebin sêvîdar em guh li me negirin. Û hêviya me ew e ku li her tiştî de em bêhna xwe şev û di re fireh bikin û li ser van live a û li ser van li ser mesela evro êşeka korona heye. Hêvîdar im tev de jê parastî bin tevaya cîhanê. Û sêvîdar min ji miletê me kiştî re ez dibêjim ser va layfa wan ser layfa û ev xebata hûn li dikin ber xebata wan boşê neçê bêhna xwe ji hev re fireh bikin dest bi dest û mil bi mil mirov tişta ava dike û silav û rêzê min bi yek bi yek ji we re heye û şeva bimînê xweş û bi xatirê we silav û rêzê birayê xwe yê Hadiyê Şingalî qebûl bikin. Şebaş şebaş xwişk û birayên hêja.